Temaşevanêja carakidin dembaş ji dengê Amerîka em ê dîsa bi bernameyê ji Washingtonê bi we re bin bûyerên girîng ewmendilên girîng li Amerîka û her wiha bûyerên girîngên navnetîvî pirtir bi Kurdera girêdayî em ê ji we re binirxînin ji hefteya borî heta niha çi li vê dere qebimî. Temaşevanan delal wekî her hefte mijara korona dîsa di bername me de ciyekî girîng digire ji ber ku keşeyekî gerdûnî ye li seranser cîhanê bi milyara kes xistiye bin bandora xwe. Loma jî em dîsa bi vê bername dest pê dikin ku li Amerîkayê çi çedibe. Navenda kontrolkirin û pêşîgirtina nexweşiyan CDC ku dezgeheke fermî Amerîkî leh di hemen demê de jî serbûxwe ye. Ew dibêje niha 5% Amerîkiyên ji 18 salî mezintir hatine vaksînkirin, bi temamî hatine vaksînkirin. Yani wate ev e ger wan Pfizer û Moderna li xwe dabin her du doz jî birine. Ger Johnson & Johnson li xwe dabin ku ji ber ev tene yek doz e bi temamî li xwe dane 5% Amerîkî an ku 129 milyon kes heta niha hatine vaksînkirin ku ev jî dibe nîva nüfusa giştiya Amerîka. Hejmarekî girîng e bêguman û Serok Biden jî tê bîrawe ji xwe re kiribû armanc ku heta çarê meha heft tîrmehê ku ev roj roja serxwebûna Amerîkayê gotibû ku armanca wî ev e heftê ji sedê 7% Amerîkî werin vaksînkirin derzî li wan werin lêdan ku ev dijî COVID-19 werin parastin. Bi ragihandina CDC navenda kontrol û pêşîgirtina nexweşiyan niham dibînin ku 5% Amerîkî hatine vaksînkirin. Her wiha CDC dibêje 61.5 yani 61.5 Amerîkiyên temen mezin yani ji 18 salî mezintir. Temaşevan deral 18 salî û mezintir li Amerîka wek gihîştî kesên mezin ten hesibandin. Yani 158 milyon kes heta niha herî hindik yek doz derzê li xwe dane ku ew jî 61.5 Amerîkiyan e. Em cara berê jî me gotibû dîsa jî dubare bikin. Tevî ku ev hejmarekî bilind e li hinek rojan dawiyê de hinek xemo tirs peyda bûne ku belku civata Amerîkî nekaribe sedî were vaksînkirin. Ji ber ku gelek beşên vî welatî xemsarî beramber derzî heye, vaksînkirinê heye. Taybetî li eyaletên ku li başûrê Amerîka xemsariyekî wiha xurt heye û loma jî hinek pisporan saxilîmiyê ditirsin ku em bêjin xweparastina xwezayî çenebe li Amerîka ji ber ku ew nexweşî ji mirovan derbas dibe. Tevî ku tu xwe bi rekûpek biparêzî ji kesên derdorete cîranên te em bêjin kesên ku tu danûstandinê ew xwe neparêzin xeterî dimîne wek xeteriyek giştî dimîne. Loma jî hinek pispor bal dikişînin ku divê hikûmet hinek rêkên nû peyda bike ku xemsariya heyî bişkêne û gel heveskar bike ku derzî li xwebûn xwe biparêzin. Ji ber vê yekê jî hinek stalên Amerîkî wek mînak Ohio di demên dawiyê de Maryland ku nêzîkî paytext Washingtonê ew dibêjin her çi rûniştvanên me ku derzî li xwe bidin, xwe biparêzin û îspat bikin em ê navê wan texin qutikekî baksekî loterî wekî piyango ku navê wan bikişînin her yek ji wan kesan em ê xelatekî mezin bidin. Îro jî li Ohio ku Ohio belku navê vê eyaletê tê bîrave di hilbijartinê de rolekî girîng lîstibû. Yek ji stalên eyaletên biryardar bû li vê derê niha îşev waliyê vê derê ve ragihîne kîjan rûniştvanê Ohio $1 milyon pere wergire yani pereyekî mezin didin. Ew hemî wek hewle ku gel here
cihên vaksîn ledane xwe biparêze beramber COVID-19 ji ber ku pirsgirêkek mezin e gerdûniyê cîhanî ye aboriya Amerîkî em bêjin sîstema xwendina Amerîkî civakê Amerîkî wekî her derê cîhanê bandorek mezin dîtiye lo me niha rebazên wiha afrêner tên dîtin ku herkes derzîla xwe bide. Kompanya United Airlines kompanya firîna esmangerî ye yek ji li kompanyê herî cîhanê mezin de cîhanê ew jî dibêje endamên me kompanya me ku hezkirin kompanya me ku ki karta xwe vaksîn ledanê ji me re bişînin em ê navê wan dîsa bikişînin wekî pêşbirkê kebirkeyekî navê ke derket em ê salekî temamî bi tewahî revîtiya wî kesî yan jî vê kesî bikin belaş li her derê cîhanê. United Airlines jî hem dixwaze bi vî awayî firînê em bêjin berfirehtir bike pêşî li gel veke ku herin bilet ji wan bikirin lê de hemen demê de ji dixwaze bêje ku dema hûn xwe vaksîn dikin şansekî ve heye hûn perek mezin jî wergirin li her derê cîhanê bepere bigerin. Ew jî awayekî din ye piştgirîdan yan jî heveskarkirina Amerîkiyan e ku herin vaksîna COVID-19 li xwe bidin. Dîsa kompanya Pfizer-BioNTech wan ragihandibû ku rêveberiya dermana xwarîne FDA ya Amerîkî ew jî saziyek din ya Amerîkî ku ew sazî destûr dide kîjan derman were karanîn wan jî ragihandibû ku niha ji bo kesên zarokên 12 heta 17 salî me destûr biriye ji FDA ku zarok jî werin vaksîn kirin niha gav bi gav temaşevanan hêja ew sal tê nizm kirin ku zarok jî hêdî hêdî werin derman kirin niha Pfizer dibêje 12 heta 17 ew jî tên derman kirin û heta niha em encamên gelek baş digirin. Do jî kompanya Moderna jî tê bîrabe yek ji kompaniyên serekî şirketên serekî ye ew jî dibêje me jî niha hinek ceribandin li ser em bêjin nûgihêştê xortên nûgihêştiyên 12 heta 17 salî me ceribandin kirine û sedî set me serketin bi dest bianiye sedî set ev jî nûçeyekî bêguman mizginiyekî baş e ew jî Moderna ye yani niha 12 heta 17 salî kesên 12 heta 17 salî jî tên vaksîn kirin piştî temambûna wan vê peyva jî êdî zarokên jî 12 salî biçûkî jî we dest pê bike mirov dikare li ser vaksînkirina peyvajî vaksînkirinê li Amerîka wiha bibêje yani rewş bi giştî baştir dibe hinek rê û rêbaz jî berdewam ku çawa kesên ku heta niha vaksîn li xwe nedan yan jî naxwazin werin vaksînkirin çawa wana jî bînin lê mirov dikare bêje kompaniyên ku niha karê vaksînê dikin nûçeyên baş didin. Mijarek giring dim ew bû ku ve heftê salvegera mirina George Floyd ew kes bû ku hûn hemî dizanin ji aliyê polîsekî ve hatibû kuştin ji ber ku niha dadgeh biryar da ew hatiye kuştin û mirina wî di neh deqeyan da li seranser cîhanê dengekî mezin vedabû û ev kêliyên tirstar kêliyên hovane di mêjiya geleke da di bîra geleke de zindî ye û çend hefte belê jî desteya biryarderan yani jûrî ev polîs û dûre jî sê polîsên din suçdar dîtibûn salvegera George Floyd'e piştî mirina wî li seranser Amerîka xwepêşandan hatibûn darxistin xwepêşandarên dî jî nîjadiya rêgezî em bêjin etnîkî rengê çermî em bêjin wiha û bûbû dengekî mezin yani Amerîkiyên ku aslo xwe me Efrîkî wan êdî daxwaza dadmendiyekî mezin kir bi gelek kesên din jî tevlî wan bûbû tevlî dengê wan bûbû niha vê heftê dîsa bi hatina salvegera davihatina jiyana George Floyd dîsa bername têkirin xwepêşandan balkişandina ser neravabûna civakî do jî serok Joe Biden li qesra spî pêşwaziya malbata George Floyd kir pîza George Floyd malbatê yani
wan bi hevra hevdîtinek çêkirin Serok Biden di wir de balkişan ku çawa geça George Floyd sala çûnê gotîbû ku bavê min Cîhan Guhart. Serok Biden ji dibêje rast e babetê Cîhan Guhart ji ber ku herkes pirtir agahdar e çi çedibe û niha li peş kongresê ji temaşevanên delal pêşniyarek heye ku sistema polîsan li Amerîka were reformkirin hinek başbûn çêtirkirin werinkirin navê vê pêşniyarê George Floyd Police Reform Act. Biden soz dide ku ew hemî tiştên pêdivî bike ku ew reform ji kongresê derbas bike. Di nav van pêşniyara da hinek biryar têne girtin ku em bêjin çawa te bîrave polîs lingê xwe danî bû ser firka Floyd. Yani tiştên wiha êdî werin qedexekirin, kelepçe xistin, kelepçe berawa jî tiştên wiha. Yani di salvegera mirina wî de carekî din bangên reformkirina polîsan têkirin û reftarên xirab dî jî kesên nespî li Amerîka ji wan re dibêjin hemwelatiyên reş, hemwelatiyên qehwerengî yani wisa tên navkirin yani ew dibêjin polîs bi zanebûn dijîme reftarên neyênî dimeşîne. Niha saziyên mafê mirovan, saziyên em bêjin azadîxwaz dadperest ji hikûmetê taybetî ji Biden dixwazin ku di dema seroktiya xwe de di vî barî de hinek başbûn bike. Yani ew jî mirov dikare bêje niha di rojava Amerîka'da cî digire. Dîsa qesespî do ragihand ku Serok Biden di meha hezîranê de Putin re serokê Rusya Putin re dicive bêguman gelek kes pisporên siyasî pisporên ku rêveberiya Amerîkî dişopînin dibêjin ku Rusya di siyasetê dervê Amerîka'da ve rolekê giring bilîze me jî di vê bername de çend caran balkişandibû ku Çîn û Rusya ve bibin du mijarên serekî hikûmeta Amerîkî rêveberiya Amerîkî û taybetî Serok Biden di her derfetê de bal dikişine ser kiryarên Rusyayê û çend hefte berê ji toleyên nû hatibû ragihandin hember kesîtiyên Rusî û kompanyayên Rusî. Loma dema di vê rêveberiyê de Rusya ve rolekê giring bilîze Amerîka jî dibêje helbesta me zelal e em rê nadin kiryarên neyênî yên Rusyayê lê di hemen deme de qisrespî dibêje tevî ku helbesta me zelal e em wiha ne yani rê nadin lê di hemen deme de jî derfetên dîplomatîk jî em dest xwe bernadin di vê çarçoveyê de Serok Biden bi Putin re we bicive ew ne wateye ku her tişt ve normal be wekî ku pirskirek nemabe em ê bidin bistînin ne wisa ye pirskirekên heyî ew hene û helbesta me jî diyar e û em ê her dem nerazibûna xwe diyar bikin lê di hemen demê de jî em dîplomasî wek rêveberiya Biden em dîplomasî wek rêbazek alawekê bi karîger bi bandor dibînin loma jî vê yekê di vê çarçoveyê de dinirxînin ku her du rêber werin bahev pêguherîna nêrîn û têbîniyê xwe bikin. Loma ew jî di rojeva Washingtonê de ciyekî giring dilîze ku her du rêber werin bahev. Niha hûn dibînin li Belarusya xwepêşandanên berdewam hene demekê dirêj e û çend roj berê jî firokek li Belarusya hate neçarkirin ku xwedeyne dakeve di vê firokê de rojnamonekê rexnegir hatibû û keç hevala vî rojnamevanî hatibû revandin niha wek seranser cîhanê nerazbûnek mezin jî li Amerîka jî heye û Rusya jî hevbenda serekî ye Belarusya ye. Serokê Belarusya û serokê Rusya gelek nêzik in. Yani di vê deme de ku têkiliyên Amerîka û Rusya hinek alozin girjin û niha mijara Belarusya ku
ji bo azadiya ragahandinê, azadiya ramanê, azadiya firînê bûye keşeyekê pir navnetêbî pir mezin. Serok Biden jî dibêje em ê cezayê ku Belarus hek dike bidin ji ber ku bi tu awayî nayê pejirandin ku firokek bi sedemên bahneyên derewîn bi wî awayî were sekinandin neçar were kirin ku ciyê xwe rêbîtiyê xwe biguherîne û di nav de rojnamanên rêkeber, rojnamanên rexnegir were revandin. Biden dibêje em niha bijareyên xwe hinek serdekar dikin serê xwe değişînin ku em bersîzdanekî çawa bikin ji ber ku divê ew kiryar dubare nebe ew divê ev kiryar rastî toleyên were bibe armanca toleyên Amerîka û civaka navnetîbî ew dibêje ez naxwazim niha bibêjim çi be lê em niha difikirin pêdaçûnê dikin ku bersîzdanekî çawa dî jî Belarusyayê bidin ji ber ku ew bi tu awayî naye qebûl kirin. Serok Biden dîsa dibêje gelê Belarusya çend mehin ser pêyaya xwepeşandanê dike daxwaza azadiyê demokratîk bûnê wek hêviyê dadmendiyê dike lê daxwazên wan bi awayekî hişk hatiye serkûtkirin, tepeserkirin hatiye ecêqandin ew dibêje Devletên Yekbûyîn Amerîka li pişta gelê Belarusyayê mesajekê giring e û her wiha ew li piştgiriya rojnamevan dike ku Rama Parasevîç yê 26 salî bizavkareke û rojnamanekê rexnegir blogereke piştevaniye wî dike dibêje yani Belarusya berpirse ji xweşhaliya wî rewşa wî û her wiha beguman ev mesajên ku diçin Belarusê her wiha mesajên ji bo Rusyayê jî ji ber ku wekî me gotî peywendiyên her du dewletan her du reberan pir baş tê zanîn. Yekîtiya Ewropa jî hinek toler ragihandibûn dî jî Belarusyayê kompaniyên firînê rêvîtiyê xwe firînên xwe betal kiribûn pûç kiribûn yani dixwaza Yekîtiya Ewropa dixwaze hîn toleyên tuntur dî jî Belarusya ragihîne Serok Biden jî dibêje ez tevlê helwesta Yekîtiya Ewropa dibim ji ber ku ev tişt bi tu awayî naye qebûl kirin ji ber ku temaşevanên delal yani li Washingtonê ev kiryar gelek bi awayekî heyîrî hat pêşbazîkirin ji ber ku dema helwestekî xurt neyê nîşandan ew dikare bibe mînakek ji bo siberojê her dewlet dikare firokek bide sekinandin kesên ku ew devlet yani ew reber dixwaze zindan bike dixwaze ceza bike bi wî awayî bi em bêjin bi nûçeyên derewîn ku xude giravî bombe hebû di firokê de yani bi wî awayî dema dibêjî bombe heye yan jî gefeke mezin heye pilot firokêvan neçare ku bi gotina em bêjin firokê xwe deyne cî herî nêzîktir yani Belarus jî bi wî awayî pilot firokêvan qanekiriye ku deyne Loma jî Amerîka dixwaze û Yekîtiya Ewropa dixwazin Belarusyayê bi awayekî behampa em bêjin mînakî ceza bikin da ku ew tiştên wiha carek din dubare nebin ji ber ku ew dikare mînakekî gelek neyênî ji hemî cîhanê re çeke yani ew jî wiha ye mirov dikare bêje ku mijara Belarusyayê jî li vir ciyekî giring dilîze mirov li Sûriye binêre dibîne ku çend roj berê fermanderê giştiye CENTCOMê hezên navendî Amerîkî ku ji rojhilata navîn kiryarên leşkeriyên rojhilata navîn berpirs e beşeke giring ya leşkerî Amerîkaya General McKenzie ji medyaya Amerîkî re ji Associated Press re û ABC kanala ABC re axivî bû ku bakişandibû û çawa nêzîkî nehset hezên wan li hundirê Sûriyeyê karê xwe didomînin General McKenzie li gel General Mazlum Ebdî jî kom bûbû bi hevreh bitina wan çêbûbû her du alî jî carekî din dubare kiribûn ku hevkariya wan ve bidome koalîsyonê
Ceragedin nişan da bu ev pişkiriye hesede bikin hesede jî operasyona xwe jî torên veşartiyên Daişê didomîne ew hîn ew xeterî zindî maye loma jî hesede dibe were piştgirîkirin General McKenzie dibêje rewşa El-Hol rewşekî kritik e ji ber ku malbatên Daişî li wirin derfet dibînin hîn dibin îdeolojiya Daişê de bimînin zarokên wan tên mêjiyê wan tê şûştin ew di siberojê de bi potansiyelek ku bibin endamên Daişê hezkiriyên Daişê loma wî bang li dewletên cîhanê kirîbû û da bizanîn ku Wezareta Derve jî niha karê xwe zêde kiriye ku her dewlet hemwelatiyên xwe ji Sûriye bikişînin ji wan kampên wek El-Hol û kampên din hemwelatiya xwe bikişînin da ku ew kes hem malbatên Daişî hem jî taybetî ji zarokên wan divê rewşê de bi hev re nemînin wek çarçoveyê vê gotinê McKenzie de do hikûmeta Iraqî bi dehan otobîs şandibûn Rojava hereme bin kontrola Hezên Sûriye Demokratîk û Meclisa Sûriye Demokratîk em bêjin hinek em bêjin sed malbatên Iraqî ku peyvendiya wan bi Daişê hene yan jî malbatên endamên Daişê ne ew birin Iraqê ew giring e ew rewş ev pêşketin piştî daxuyîniyên McKenzie tê û McKenzie ji bo xwe jî gotibû di van rojan da dibe ku hinek devlet dest pê vê peyvajiyê bikin em dibînin ku sed malbat ji Sûriye tên hatin veguhastin hatin birin ji bo Iraqê ev jî giring e ji ber ku Kurd ji me ji be dibêjin hezama tune ye heza ewleyî heza aborî hezên leşkerî ku em wana bi vî awayî bi berdewamî wana xudan bikin wana biparêzin xwirinavan peyda bikin ji xwe aboriya me ketî rewşekê xirab nirxê lîraya Sûrî ketiye xware jiyan bo hebûye û her dewlet berpirsê ji hemwelatiyên xwe niha em dibînin ku Iraq jî bi vî awayî sed malbat bêguman sed malbat ke bi hezara kes dema mirov hebûna zarokan zêde hejmareke zêdeya zarokan jî bifikre mirov dikare bibîne ku hejmarekî giring e ew jî nîşan dide ku rêveberiya Amerîkî bi pirtir giranî bide dewletên lobî karê xwe leşkerî û dîplomatîk ku her dewlet hemwelatiyên xwe ji Sûriye bikişînin da ku bingeheke civakî ji Daişê re nemîne sist be ji ber ku hûn jî zanin demen dawî denek operasyona hatibûn kirin li kampa Holê jimarekê endamên yan jî fermandarên Daişê hatibûn girtin li gor daxuyaniya Hesedê û daxuyaniya koalîsyonê ew kes hem giryarên terorîstî rêve dibirin hem jî fermana kuştinan didan loma jî Banka Amerîkê jî giring e ku niham dibînin dibêje dibe her kes hemratiyê xwe ji Sûriye bikişînin ew berpirsiyeke navnetewî ye dibe ku di rojên pêşiya me de em pirtir kiryarên wiha bibînin ku em bêjin bilê dewletên biçûk wek Qazaxistanê ku heta niha gelek hemratiyê xwe kişandine dewletên mezin jî ku xudan bandorên aboriya wan xurt e ew jî hêdî werin hemratiyê xwe ji Sûriye derxînin dîsa mirov li Amerîka binêre li Tirkiye jî her hefte em dibînin em dibêjin bi dubare Tirkiye Rojava Amerîka'da cî digire gotinên daxuyaniyên Sedat Peker ev rêvera mafyaya Tirkiye bi nav û dengê Sedat Peker niha tê gotin ku Dubayê ev çend demin bi kanala xwe YouTube'ê hinek vîdeoan bela dike diweşîne û di van vîdeoyan de tiştên gelek balkêş dibêje ku niha bîra giştiya Tirkiye em bêjin bi tewahî bi gotinên wî dagirtiye herkes behsa gotinên wî dike ji ber ku hinek sirrên dewletê têkiliyên gemar têkiliya karbidestên dewlet û mafya em bêjin rêxistina krîminal tawankar çawa ketiye nav hev
Washington Post rojname Washington Post ku yek ji rojname herî mezin cîhanê vekom dizanin rojname Washington Post bêje serok daxuyaniyên serok çeteyekê mafya li çawa geştî astekê ku êdî hikûmeta Recep Tayyip Erdoğan dihêjîne hel dike. New York Times ji rojnameyekê din serekî New York Times jî bi heman awayî yani dibêje careyekî ye em bêjin gefek wiha beramber serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan hikûmeta wî hatiye ji Sedat Peker ku rêbereke rêxistineke tabankariyê kuştin, revandin, firotina madeyên hişbir em bêjin gefxwarin bi wî awayî yani seranser Tirkiye tê nasîn ew her du rojnameyên mezinên Amerîkî jî bal dikişînin çawa niha li Tirkiye rewş wiha ye demekê de ku raporên saziyên azadiya raman, azadiya ragihandinê raporên Wezareta Derve Amerîka ku çend hefte berê jî derketibû behs dikin kesên rexneger, kesên hevrik rikeber opozisyonê bi tu awayî nikarin nêrîna xwe bêjin rastî dijbariya tên zindankirin CPJ dibêje Tirkiye bûye welatekî zindankarê her mezin ya rojnamewanan çawa kesek wekî Sedat Peker bi rehetî daxwe tevê ku carna nûçeya biçûk ya rexnegerên hikûmetê tên qedexekirin tên astênkirin ew nûçe naverok ji înternetê tê rakirin carna YouTube te girtin daxistin yan jî hêdîkirin çawa Sedat Peker wiha daxwe bi azadî daxwe buna demekî dirêj hîn ne astengek ne tiştek derneketiye gelo çi diqewime hinek kes dibêjin ev şerekên navxwe ye di nav dewleta Tirkiye ji yek pirtir basken eynê hene ev şerê hev dikin hinek dibêjin çawa siyaset ketiye berê siyaset rêxistinên wiha kesên Sedat Peker bi kar tîna ji bo armanca xwe niha devlet ketiye lepê wan yani hinek taybetî şîroveyên wiha pir pir têne kirin lê tiştê girîng ew e ku taybetî dijî Wezîra Navxweyî Tirkiye Süleyman Soylu taybetî jî niha Sedat Peker ew kiriye armanca xwe serêkî yani dibêje çawa kesên tawanbar ji aliyê wî hatiye parastin devlet Türkiye niha bûye reka adresa bazirganiya kokaînê li cîhanê tiştên iddiayên pir pir mezin hene yani partiyên Tirkiye bixwe jî hemî partî em bêjin wan gotinana gotûbêj dikin rojnamewanên serekî li Tirkiye wan gotinana bi firehî dinivîsin pirsan dikin du roj berê Wezîrê Navxweyî Süleyman Soylu di bernameyekê zindî da hewl da ku bersiva wan îddia bide li mirov dikare bêje ku ew erdhejek ku niha li Tirkiye çêdibe li Washingtonê jî tê dîtin do Washington Post çend roj berê jî New York Times wiha nûçeyên wiha dinivîsin ew nîşan dide çi qas ew li wir jî bandoreke mezin dilîze taybetî Venezuela kokaîn ew mijarên wiha li wir nêzik pê tê şopandin di rojên pêşî me de em bibînin lê mirov dikare bêje ku dengê ku li wir vedaye li wir jî tê dîtin bi wî awayî ew jî em jî hatin dawiya bernama xwe hêvî dikin ku hûn ê di heftê were de jî bi me re bimînin em bi hevra rojava Washingtonê binirxînin şîrove bikin heta ve demê li ser hemîn hevkaran ez rojekê xweş û geş ji ber dixwazim her li ku telê ku hûn me temaşe dikin bimînin di xêrê xweşiyê de.